Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ev mewlûda ku vêga em bixwînin, mewlûda Mala Muhammedê Heyderî û Mala Hesenê Ertûşî û hem jî ya Zekeriya Maqulî ye. Ji îsla ji alema îslamê re zehf pîroz be înşallah. Hemdê bê hed bû Xwedayê alemê, ew Xwedayê daye me dînê mubîn. Em kirine ummeta xeyrul beşer, tabi'ê wê muqtedaya namûwer. Ew Xwedayê malikê mulkê azîm, daye me mîrasa Qur'ana Kerîm. Dînê me kir kamîl û nîmet temam, yanî daye me Ehmed û Darusselam. Ew Xwedayê bênezîr û Zulcelal, bêşerîk û bêmîsal û bêheval û bêzewal. Ew Xwedayê raziq û zav cömert û zav kerem, înşallah nade me ezabê elem. Ew Xwedayê hem Rehîm û hem Rehman, hem Letîf û Mêhrîban, daye me ew Ehmedê zav şîrîn û zav delal, hem jî daye me kurê Amîne û Abdullahê can. Ew Xwedayê hem Rehîm û hem Rehman, hem Letîf û Mêhrîban, daye me ew Ehmedê zav şîrîn û zav delal, Hem jî daye me kurê Amîne û Abdullahê can. Ew Xwedayê hem Hemîd û hem Mecîd, hem Alîm û hem Adîl, daye me Muhemedul Emîn, hem jî daye me Rehmete lil Alemîn. Ew Xwedayê hem Ezîz û hem Cebar, hem Metîn û hem Setar, daye me zaf nîmet û zaf rehmet, hem jî daye me Ehmed. Ew Xwedayê hem şehîd û hem şahîd, hem celîl û hem cemîl, daye me ew Muhammed Mustefayê ji bo navê ummetê şivan, hem jî daye me gule nava baxçan. Ji dê û bavê xwe re bikin hurmetê, ti car cîranê xwe nekin eziyetê. Bikin mêja ferz û sunnetê, belkî hûn jî bibin ehlê cennetê. Selat û selam bînin ser pêxemberê ummetê. Esselat ve selam aleyke ya Resulullah. Esselat ve selam aleyke ya Habiballah. Esselat ve selam aleyke ya Nebiyallah. Ew heyv û roja tev nîmet, ew ruh û canê bê mînet, daye me Rabbê îzzet. Ew asîmanê bê stûn, ma wî çêkir bê qusûr. Ew Xwedayê hîdayet daye me, nîmeta xweş ku dînê Îslam daye me. Nîmeta ji her nîmetê xweştir e, mîneta ji her mînetê meztir e. Bo me îman aniye bi Rabbê Ezîm, em muşeref bûne bi Qur'ana Kerîm. Ey Xwedayê Xaliqê erd û asîman, tu nehêlê vê umetê di derd û xema de. Em gunehkar in, çavê me li gufrana te ye, hêvîdarê rehm û îhsana te ne. Ya Rabbî tu me bê îman nebê erda mahşerê, înşallah em ê pey Muhammed Mustafa re ne ser hewzê Kewserê. Ey Muhammedê şefî'ê ummetê, tu hem beşîrî û hem nezîrî Hebîbê Rabbê Azîmî. Ey Muhammed ey qasidê Rabbê îzzetê, Înşallah em ê te bibînin pêşiya vê ummetê. Ey Muhammed ey Xwedê hedîs û sunnetê, te ji me re gotiye û şîret û nesîhetê zav qîmetê. Heçî go biya te nekê îflah nabê ne li dunya û ne li axretê. Ey Muhammed ey şivanê ummetê. Em bêçare ne roja mahşerê li me bike şewqetê. Înşallah em ê bibine cîranê pêxemberê ummetê. Ey Muhammed ey Resûlê ins û cin, Xwedî tac û bayraq û roja mezin. Ey Muhammed ey îmamê enbiya, tu ruh û canê ewliya. Ey Muhammed ey rehberê mîletê, çi xate hez kiriye ji vê ummetê. Înşallah em ê tev herne cennetê, tîjî tê bibînî vî zeman û saetê. Ey Muhammed ey rehber, ey Muhammed ey hebîbê Rabbê îzzetê, Subhan ji vî Xwedayê re gote daye vê ummetê. Ey Muhammed ey hezkiriyê erd û asîman, nehatiye vê dinyayê yekî weke te şêrîn û delal. Ey Muhammed ey ruh û canê ummetê, 100,000 car pîroz bê ew goreva ku daye te Rabbê îzzetê. Muhammed Muhammed Resûlê Xweda ye, canê cana ye, ji me re gotiye riya qenc û başa ye, daxen em nekşînin derd û kula ye. Şewqa wî daye dinya ye, eşqa wî ketiye dila ye, zam hijê kiriye Xweda ye, ema ew jî hêja ye. Ema ew jî hêja ye, gula nava baxça ye, şêrînê dilê Amîna ye, seyîd û serwerê timamê pêxembera ye. Xwedayê alem emir da qelem, go binivîsîne ya qelem. Qelem go ya Rabbê alemê ez çi binivîsînim li ber emrê te me. Xwedayê alem go binivîsîne la îlahe îllallah, hem Muhammed bûye Resûlullah. Qelem alî cemrê Rabbê alemê, qelem go ya Rabbî ya îlah ya zanim la îlahe îllallah heq navê te ye. Ev navê zav şîrîn ey kî em daniye li berê te ye. Kêfa min jî zahf jê re hatiye. Xwedayê alem go eger ew neba erd û asîman û felek wê yek neba. Xwedayê alem çêkiriye ev erd û ev asîman, ev cin û ev însan, ev alem û ev kaînat ji bona xatirê Muhammed Mustafa. Qelem go ya Rabbî min jî zav hijê kiriye, heye selamê min jê re. Ji pêla Muhammed ve da cewaba qelem Xwedayê alem go aleykum selam we rehmetî. Ji vê gotina Xwedayê alemê zav kêf xweş bû qelem, jengî ve bûye sunet ev selam, cewaba wê jî bûye vacib ser ummet. Xwedayê alem goy qelem, heybet girt qelem, qelem go ya Rabbê îzzetê ez çi deynim di heqê vê ummetê. Xwedayê alem go deyne ummeta Ahmed bi nûr, ew gunehkar in Rabbê we Rabbekî zav rehman û zav xefûr. Qelem nivîsand lewhê de ev temam. Li hev werne rehmetê, ji bona hev bibînin zehmetê, kevne nava qenc û salihê ummetê, belkî hûn jî bibine ehlê cennetê. Salat û selam bînin ser pêxemberê ummetê. Es-salatu ve-selam aleyke ya Resulullah. Es-salatu ve-selam aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve-selam aleyke ya Nebiyallah. Maşallah sed maşallah hatiye ber zewacê Abdullah. Abdullah xortekî pir delal û hêja hebûn pişta wî nûra Muhammed Mustafa. Fatîma û Abdulmutalîb hev şêwirîn çavê xwe gerandin ji bûna Abdullah. Çûne darî dîtina çend hev qîza hîç negirt aqilê Fatîma. Paşî çûne mala Vahab ji bûna qîza wî Amîna. Zaf kêfxweş bû hate malê Fatîma. Gote Abdullahê min û canê min û berxê min û min dît yek ji te re zav asîl û zav zana. Abdullah got dayê dîsa here birêne li wê dîlber û zav asîl e û zav zana. Fatîma dîsa çû mala Vahab ji bûna bejn û bala Amîna. Zav girtibû aqlê Fatîma ew dîlber û tahira zav hêja. Hate malê got Abdullahê min û canê min û çûme darê dîtina çend heb qîzê Erab û Qureyşiya. Min tenê layiq ji te re dît ew dîlber û tahira zav hêja. Meyla Amîna kete dilê Abdullah got mam dayê bixwazin ji min re wê dîlber û tahira zav hêja. Fatîma mizgînî da Abdulmutalîb çûne mala bavê Amîna. Amîna xwestin ji bûna Abdullah 100,000 car pîroz be ev xwestina Amîna. Zav girtibû aqlê Vahab Abdullah dixwest bibe zavay wî ev xortê zav delal û zav hêja. Got Abdullah diçû binê dara hişk û ziwa şîn dibû ji bûna xatirê wîna. Gotine dost û cîrana bû nîşana Amîne û Abdullah. Paşî çû hinek wext û zeman hazir kirin zav xwarin û zav team. Gotine xelkê Erab û Qureyşiyan got werne daweta Amîne û Abdullah. Meha Recebê Meha nehê meha Recebê roja înê bû nîkaha qîza Vahab Amîna. Ji hev re bêjin dînê Rabbê îzzetê dexene paşî û nekşînin axîn û hesretê. Dûr bibin ji fitne û xîbetê dexene û li mehşerê nekşînin eziyetê. Ji cîra mêvanê xwe re bikin îkram û hîzmetê belkî hûn jî bibin ehlê cennetê. Salat û selam bînin ser pêxemberê ummetê. Es-salatu wes-selam aleyke ya Resulullah. Es-salatu wes-selam aleyke ya Habiballah. Es-salatu wes-selam aleyke ya Nebiyallah. Nava Qureyşiya da hêle hêle daweta Abdullahê weke zêre hebûn ji bo Abdullah zav qîza şix û sevdalî ama wiyaniyeke zav asîl û zav zane. Zavaya Abdullahê zêranî bûke Amîna Nûranî. Pîroz be ya Rabbî ev daweta gulanî. Hate mala Abdulmuttalib nûreke bi nûranî ew e diya pêxemberê axir zemanî. Ew dîlber û tahira zav hêja bûye hevala Abdullah. Mizgînê bidine erd û asîmana ew ê berê gula her du dünya. Ew ê şah bibe dilê miskîn û mazlûma ew ê herê dönema put û senema. Ew ê werê kurê Amîne û Abdullah ew ê werê taca serê ewliya û enbiya. Evê werê Resulê Xweda, evê werê şêrînê dilla, evê werê canê cana, evê werê gulana va baxça, evê werê qasidê Rabbê îzzetê, evê werê sakînê cennetê. Mizgînê bidine şerq û xerbê, evê werê serwerê pêxembera. Amîne bi Muhammed Mustafa bûye bi halekî, ehlê kufrê ketiye tayekî. Ey ehlê îslam û îmanê, dûr bibin zîletê, zanibin qedr û qîmetê mewlûda Muhammed Mustafa. Qesta wê bikin her derî û her ciya, bixwin taam û fêkiya. Ema hûn jî carna bidin mewlûda Hebîbê Xweda, hûn ê fêda wê bibînin her du dinya, ev ê tev ji we re bibe xêr û sedeqa. Mizgînê bidine cîhanê, ew ê herê donema kufr û zordestiyê, ew ê werê donema îslam û biratiyê, ew ê werê donema edalet û xweşiyê, ew ê werê Resûlê Xweda, ew ê werê taca serê ewliya û enbiya. Ev ê werê donema Elî û Omera, ev ê werê donema Ebû Bekr û Osmana, ev ê werê donema Hemza û Cafera, ev ê werê donema Bîlal û Selmana. Şiyar bibin ji xefletê, dûr bibin cehaletê. Ji hev re bêjin riya Quran û sunnetê, belkî hûn jî bibin ehlê cennetê. Selat û selam bînin ser pêxemberê ummetê. Esselatu vesselam aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam aleyke ya Nebiyallah. Amîne got hemlê xwe de ket me meha şeşa xezûrê me Abdulmutalîb hat da me selam. Got Abdullah kurê min wa karwan here Şam û Medînê, ti jî rabe xwe kar bike bi we re here Şam û Medînê. Ti ji wir de hatî ji me re bîne hinek xwarin û team û xurma, belkî Xwedayê alem kurekî bidê Amîne, ti jî bidê me xwarineke xweş û şîranîke xweş. Abdullahê delal xwe kar kir, çû gihîşte hevalê xwe, çûne Şamê, ji wir jî çûne Medînê. Abdullah bi rê de nexweş ket. Bû ax û aya wî paşî çû rehmetê. Çavê bavî wî Abdulmutalîb û diyayî Fatîma ma riya wî. Abdullahê Zêranî çû axretê bi ciwanî, ma hesreta Muhemed dilê wî de mayî. Abdullah xortekî zav hêja bû, bavê Muhemed Mustefa bû, gula destê Amîna bû, hezkiriya erd û asîmana bû. Emrê wî 25 bû, xortekî zehf delal û genc bû. Cenazê wî anîne devê deriyê wî, xeber dane bavê wî Abdulmutalîb. Ev xeber bihîst Amîna dilbirîn. Got kanî Abdullahê min, kanî şêrînê dilê min, gelo çawa werê sebr û hedena min. Erd û asîman pê re giriya, çol û çiya pê re naliya. Got weled wey weled werê dinyayê Muhemmedê min yetîm. Nava Ereb û Qureyşiya tev şîn û giriye, ji çûna Abdullahê Zêraniye. Ev jî qedera wî ye, emrê Rebê jorî ye. Mele gotin ya Rebî ya Îlahî Abdullah çû rehmetê. Were dunyayê hebîbê te Muhammed yetîm. Xwedayê alem got ez ji we zanetir im, ji Muhammed re ji dê û bavê wî çêtir im. Min ji ezel de danîbû emrekî azîm, were dunyayê Muhammed yetîm. Ey birayê Musluman hûn jî zanibin qedr û qîmetê zarokê yetîm, belkî li we jî were rehmê ew Xwedayê zaf rehman û zaf rehîm. Amîne got min di hemlê xwe de qet nedî zor û zehmetî û eziyet. Ama min dî zaf elamet û zaf îşaret û zaf kîramet. Her meh dihate xewna min yek pêxember, mizgênî dida min yek bi yek. Meha pêşî hate xewna min Hazretî Adem, dam selam. Ji hemlê min re gote merheba ya Muhammed. Meha didu hate xewna min Hazretî Şîst, wî jî mizgênî da min. Got hat Muhammed xwedî tevîl û hedîs. Meha sisiya hate xewna min Hazretî Îdrîs, wî jî mizgînî da min. Goya mîna hemlê te reîsê ewliya û enbiya. Meha çara hate xewna min Hazretî Nuh aleyhîsselam, wî jî mizgînî da min. Got hat Muhammed sahîbê nesr û fituh. Meha pênca hate xewna min Hazretî Hûd aleyhîsselam, wî jî mizgînî da min. Goya mîna hemlê te şefî'ê roja mahşer. Meha şeşa hate xewna min Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam wê jî mizgînî da min. Goya mîna hemlê te nebiyê celîlê dilgeş. Meha hefta hate xewna min Hezretî Îsmaîl aleyhîsselam wê jî mizgînî da min. Got hat Muhammed xwediyê dînê sehîh. Meha heşta hate xewna min Hezretî Mûsa aleyhîsselam wî ji mizgînî da min û hat Muhammed xwediyê Qur'ana Kerîm. Meha niha hate xewna min Hezretî Îsa aleyhîsselam kurê Meryem wî jî mizgînî da min. Goya mîna hemlê te pêxemberê has û am sultanê temamê pêxember û resûla ye. Xwedayê alem emir da Cebraîl got hinek melek bibe here ser wê erdê îşev mizgîniyê bide her derê. Ji dilwan re bêje bere vekê deriyê cenetê horî serbest in êşêv li kêf û dawetê. Ji malik re bêje bere bigirê deriyê cehenemê. Hatin ser wê erdê zaf melek, dora Mekê bûne sav bi sav, li ser Kabê bûne raf bi raf, Cebraîl anî emrê Rabbê alemê bi cî yek bi yek. Nîsan e xweş nîsan e ev ê werê hezkiriya rûd û asîman e. Roja duşembê bîstê nîsanê Amîne gostenê mabû me li malê. Hat wextê ku werê dinyayê Hebîbê Rabbê îzzetê. Ez ketime mitala û heyecan û dehşetê, min got gelo çawa bibe ev halê min, min dî şewqeke zehf mezin kete oda min. Hatin çar hev hermetê nûranî dane min mizgînî. Yek Hawa Xatûnî bû, yek jî Sahra Sultanî bû, yek Asya Nûranî bû, yek jî Meyrema Îmranî bû. Tev dora min hatibûne hevdî bû, yek rast û yek çep, yek li pişt û yek li pêşiya min rûniştî bû. Ya gol pêşiya min rûniştî bû, Meyrema Îmranî bû, ew diya Hezretî Îsayê Nûranî bû, zav hesn û zav cemalî bû, mizgîniya Muhammed Mustefa anîbû. Odam tijî bûbûn melek, destê wa de hebûn zav tebeq, tebeq û zîv û zêr anîbûn xwarin û vexwarin ceneta baqî. Ez di wî halî de zav tî bûbûm, dane min berdax şerbeta spî, min vexwar ew berdaxa şerbeta spî, min nedîtbû ti car weke wê vexwarina xweş û lezetî. Ji hingûv şêrîntir bû, şîr spîtir bû, min vexwar û şikest têna min. Min dîtin qesrê Basrayê, çol û erdê Şamê. Hate oda min teyrekî spî, rûnişte ber min rû bi rû. Her du baskê xwe vekirin, danî ser bedena min. Hingî çêbû Muhemmedê min, ew Muhemmedê min devliken û beşer xweş, hem çavkilkirî û hem paqijkirî. Berê xwe da asîmana rakir tilya şadetê, Resûlê Rebbê îzzetê hingî anî şadetê. Ew melekê di oda min de anîn ser Muhemmedê min, aşîkere selat weselam. Wa hermeta pêşa bûn, kêfa xwe jê re anîn. Ew Muhemmedê ku umet lêviya wî bû, tuxmê Ereb û nesla Qureyşî bû, ji me re emrê Rebê alemê anîbû, hedîs û sunet jî li ber danîbû. Zav şakir û zav safî bû, Rebê îzzetê jê razî bû, hem Resûl û hem Nebî bû, birazê Hemza û Ebasê Nûranî bû. Ew hat Hebîbê Rebê îzzetê, ji bo navê umetê tev qedr û tev qîmetê, bûye rehberê mîletê, selat û selam bînin ser pêxemberê umetê. Es-selat we-selam aleyke ya Resulullah. Es-selat we-selam aleyke ya Habiballah. Es-selat we-selam aleyke ya Nebiyallah. Hat Muhammed ser çava û ser sera, hat Muhammed îmamê ewliya û enbiya, hat Muhammed xwedî Qur'ana Kerîm, hat Muhammed Habîbê Rabbê Ezîm, hat Muhammed şefî'ê maşer û roja giran, hat Muhammed sultanê timamê pêxemberan, hat Muhammed ruh û canê umet, hat Muhammed serek û serverê mîlet, hat Muhammed tev rehmet û tev nîmet, hat Muhammed xwedî hedîs û edalet, hat Muhammed xwedî tac û bayraqê, hat Muhammed xwedî şan û şefqetê, hat Muhammed Resûlê ins û cin, hat Muhammed xwedî exlaqê mezin, hat Muhammed xateme lil murselîn, hat Muhammed rehmete lil alemîn, hat Muhammed qasidê Rabbê îzzet, hat Muhammed sultanê cumle umet, hat Muhammed hezkirî erd û asîman, hat Muhammed qenc û başê timamê însan, hat Muhammed xwedî Furqana ezîm, hat Muhammed Habîbê Rabbul alemîn, hat Muhammed kurê Amîne û Abdullah, hat Muhammed torunê Abdulmutalîb û Fatîma. Ey cemaeta hazir, hûn bi eşq û bi can û bi dil bêjin ser Muhammed Mustafa, es-salatu we-selam. Es-salatu we-selam aleyke ya Resulullah. Es-salatu we-selam aleyke ya Habiballah. Es-salatu we-selam aleyke ya Nebiyallah. Merhaba ey canê cana merhaba. Merhaba ey gülana va baxça merhaba. Merhaba ey dermanê dila merhaba. Merhaba ey serverê pêxembera merhaba. Merhaba ey Muhammed Mustafa merhaba. Merhaba ey qasidê Xweda merhaba. Merhaba ey şêrînê dila merhaba. Merhaba ey. Brazî Hemza merhaba Merhaba roniya çava merhaba Merhaba ey ey peygamberê Xweda merhaba Merhaba ey Şakirê Celîl merhaba Merhaba ey Nebiyê Rahîm merhaba Merhaba ey rahmete lil alemin merhaba Merhaba ey Muhammedül Emin merhaba Merhaba ey seyyidel evvelin vel ahirin merhaba Merhaba ey şivane ümmeti merhaba Merhaba ey rehberi milleti merhaba Merhaba ey Habibi Rabbi izzeti merhaba Merhaba ey sakine cenneti merhaba Merhaba ey ey Peygamberi ümmeti merhaba Ey cemaata hazır baş xub can û bi dil Bêjin ser Muhammed Mustafa salat ve selam Es-salatu ve selam aleyke ya Resulullah Es-salatu ve selam aleyke ya Habiballah Es-salatu ve selam aleyke ya Nebi.